Belê her di derbarê diyaloga Kurdî-Kurdî de asta ku niha diyaloga ENKS û PYNK tê de ye di çi astê de ye? Endamê Komîteya Navendî ya PDKS Nafî Abdullah ji Qamişlo li gel min e. Dem baş kekê Nafî. Kek Nafî, kek Nafi dixwazim bizanibim ku Diyaloga Kurdî Kurdî niha asta wê hûn çawa dinirxînin? Gelo ew hêvî hene ku ev asta duyemîn, pêngava duyemîn di demekî kurt de bi davî were kek nafe? Belê silav û rêz ji te re û ji hemû temaşevanan re. Qonaxa duwemîn birêve diçe ev meheke guftûgo berdewam in û gihaye astekî ku tebîî tişta ku munaqeşe jî dibe xala giring di vê pêvajoyê de merceya siyasî ya, lêvegera siyasî ya. Ew guftûgo ser vê merceya siyasî astekî baş de pêş ve diçin û yê me jî em wek Encûmena Niştîmanî jî û Partî Demokratî Kurdistan Sûriya jî em hez dikin ku em zanibin ev merceya ev lêvegeriya ev lêvegera sibe wê navê wê çi bê, mehamê wê çi bin, biryar li ku e, wê çawa bê standin, nisbe çawa ye. Ev mijarê ku têne guftûgokirin yê me em hez dikin ku di nêzîk dem de cîbicî bibe. Kek Nafi nuha raya giştî ya Rojavayê Kurdistanê bi taybet lê bi giştî jî raya giştî ya Kurdistanê bi pêşwaziyê gelekî germ xwe nêzîkî diyaloga li Rojavayê Kurdistanê dike lê her wiha Hin têkdan jî hene, metirsî hene ku ev diyalog bikeve nava aloziyan de. Hin aliyên ku dixwazin ev pêwendî ber bi xerabûnê ve biçin hene. Gelo wekî diyalog hûn van hewldanan çawa dinirxînin? Dibînin ku bi rastî xerabûna vê diyalogê jî ji hin aliya ve tê xwestin. Yê me em bi rastî em herîs in ku ev diyalog bigihê encamê xwe yî ku ji bo wê dest pê kiriya. Reya giştî jî yê me em rêzê jê re digirin. Ew hinekî hinekî ew ecele ne di vê mesela hanê de lê yê me em naxwazin careke dî dubare bibê wek mesela rêkeftina Hewlêr ya ku Hewlêr di do û her wiha Duhok. Ji ber ew her sê îtîfaqî bi cî hatin di bin çavdêriya Serok Barzanî de lê me dî di xalê serekî de me li hev kir wexta em hatin li ser zemînê û di praktîkê de em bi cî bikin em hinek astengî ketine pêşiya me de û bi tarî têk çûn. Ji ber wilo em dixwazin Miletê me dilniya bê, yê me em herîs in ku em vê pêvajoyê bigihêne serî. Çi tiştê aîq bikevine pêşiya vê pêvajoyê de yê me em weke Encûmena Niştîmanî Kurdî yê me em teshîlata çê dikin ku em karibin dilê miletê xwe dilniya bikin, em dilê wî rehet bikin ku yê me ji aliyê me de xira nabê û em ê we astengiyê ku têne pêşiya me jî em ê teshîlata çê bikin ku bi serî bibê. Kekê Nafir nuha di diyaloga Kurdî-Kurdî de bêguman Bandora Amerîka, bandora hêzên hevpeymanan, bandora Ewropayê, bi taybetî ya Fransayê tiştekî berçav e û ew alî hemû jî dixwazin ku diyaloga Kurdî-Kurdî bikê encamekî erênî hîn jî ew alî di çalakiyên xwe de, di aktîvîteyên xwe de ku Kurd bibin yek û yekgirtineke Kurdî dikarê pirsa Kurda li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyeyê bigihîne astekî baştir. Ew nêzîkahiya hêzên navnetewî hîn jî di berdewameke kênafe. Belê ji xwe ev guftûgo û ev diyalog di bin çavdêriya Amerîka de ye û ev dewletê hevpeyman jî wêne deam dikin û ji dûr dûr de çavdêr in, dixwazin ku ev diyalog bigihê encamnê baş. Ji ber wek te anî ziman yekrêziya kurdî îro roj tiştekî baş e di herêmê de ku bi ser bikevê. Yê me jî wek anî ziman yê me em hemû hewldanê xwe dikin. Ku ev diyalog bi ser bikeve û ew astengiyê ku hene jî ew astengî em çareser bikin û ew astengiyê ku hene jî gelekî sivik in di vê merhelê de. Yê me em dibêjin wê heval karibin we astengiya derbas kin û bigihine encamê baş. Kekê Nafî ji derveyî vê diyaloga kurdî kurdî li ser erdê jî hin pirsgirêk, hin alozî, hin problemê ku li Rojavayê Kurdistanê tê jiyandin hene. Yek ji wan babetan ku niha mijara sereke li Rojavayê Kurdistanê ye, rewşa avê ya Hesekê ye ku mezintirîn bajarê Rojavayê Kurdistanê ye. Hûn bi xwe di nav opozisyonê de ne wekî enekese hûn nikarin gelo fişarekî hem di nav opozisyonê de jî hem jî di qada navneteweyî de bikin ku ev rewşa avê ku ji alî Tirkiye ve av tê qutkirin li ser Hesekê ev rewş bê derbaskirin hûn aktîvîta çalakiya di wê babetê de gelo dikin kek Nave? Wela tiştê em pê agadar hevalê me yê ku di diyalogê de hazir dibin û Amerîkî jî hazir in, bêhtir bi Amerîkiya re vê meselê munaqeşe dikin ji bo xatirê karibin Amerîkiya bi rê Amerîkiya re fişarekê li Tirkiya bikin û Tirkiya hew va aloziya çê bike li ser xelkê Hesekê û li va navçê dî. Ez pê agadar im ku ev dibê bes di nav opozisyonê de çi dibê helbet ew hevalê me yê ku li wê derê jî hazir in ekî de roleke wa jî heye lê ez bêhtir vêne agadar im û hevalê me yê di guftoguwa de Bi Amerîkiya re dirûnihin, ji Amerîkiya xwestine ku fişarekî li Tirkiya bike, avê berdê û bihêle ku ehlê Hesekê ji vê alozgehanê xelas bibin û derbas bibin. Kekê Nafe her wiha aloziya, problema, vayrosa koronaya ku li Rojavayê Kurdistanê tê jiyandin heye. Alîkariya ku ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bûyî heye, Lê di asta navneteweyî de bi mixabinî ve hîn jî destê alîkariyê bo Rojavayê Kurdistanê nehatiye dirêjkirin. Wekî enekese di wê babetê de hin hûn rolekê didine xwe ku hûn bikaribin di qada navneteweyî de bêne rojeva platformên navneteweyî ku alîkariyek ji bo Rojavayê Kurdistanê bê destnîşankirin, taybetî Rêxistina Tendirustiya Cîhanî ku heta niha destê alîkariyê negihandiye Rojavayê Kurdistanê. Yê me tebîî em di aliyê siyasî de baş hewldanê xwe dikin. Îro sultek heye em jê re dibêjin sultet emr el waqe bêhtir ew danûstandinê wê ne bi Bi va cîhatê navdewletî re di vî alî de, di vê mijarê de ew vî karê ha bi kar tînin. Lê me me wek daxwaz me ji hemû aliya kiriye. Çi Munezema Siha Alemiyê bê û çi dewletê zilhêz bin û çi dewletê derdorê xastan Herêma Kurdistanê Gelek cîhaz rê kirin ji bo fehsa va vê nexweşiya korona. Me gelek di vî alîhanê de hewl dane lê bêhtir têkiliyê dewlete heke hebin wê bi rêveberiyê re bin wê va alava dine dest wa nadine dest me weke Encûmena Niştîmanî Kurdî. Spas bo te endamê Komîteya Navendî ya PDKS Nafi Abdullah ku ji Qamişlo Tirkiye. Spas xweş.